Dem baş temaşevanên Xwebûnê ji bernameya mijarek û mêvanek em ê berê xwe bidin Cenewreyê. Li Cenewreyê îro mitîngek tê lidarxistin. Têkildarî mitîngê em ê bi hevseroka Komeleya Cenewreyê birêz Mulkiye Bulut re biaxivin. Îro mitîngek girseyê bê lidarxistin ji ber ku li Başûrê Kurdistanê şerekî dijwar tê meşandin û bi taybetî piştgiriya AKP û MHP û dîsa PDK'ê ev şer tê meşandin. Li Ewropayê jî gelek çalakî meş û xwepêşandan tên lidarxistin. Îro mitîng tê lidarxistin. Birêz Mulkiye berî her tiştî hûn dikarin hinkî qala vê mitînga îro ku li Cenewreyê pêk bê bikin? Bi rastî ew roj ji qeysa dest pê kir ew rewşa girîng û zêde me re vêşînê û dijwar em li qadan e em ji qadan qet venekişiyane ji ber ku ew ana welatê me di bin agir de û bin bombardimana de ye em wek Kurdê li Ewropayê penaber bûne wîjdan û em nikarin bihebînin ji ber wisa ana em li qadan in. Ew sê ro berî sê roja me çalakiya xwe yî meşê li ba netewa yekbûyî em li wê derê rûniştin ew sê roj em li wê derê rûniştin çalakiya xwe yê rûniştinê me li wê derê berdewam kir. Do çalakiya me yê rûniştinê me qedand. Îro jî wek şemiyê Swîsrî Kurdê Swîsrê dijîn û dostê Kurda em ê îro li wê derê girseyîk meşik mezin bikin ji bo ku em dixwazin dengê xwe bidin cîhanê hemûyê. Ana ez karim ser navê Swîsrê biaxivim em hemû Kurdê li Swîsrê em li qadan e. Îro hefteyek em li qadan e. Cenevê jî me xwest îro em girseyek mezin em dengê xwe bidin Ewropa. Mixabin ji xwe û zanin Cenevre netewa yekbûyê lê ye û em dixwazin dengê xwe bidin Ewropayê hemî. Ji bo wilo jî îro em ê li Cenevre meşê bikin. Baş e niha di vê mîtîngê de kî beşdar dibe û wê daxwaza we çi be her wiha sê roj berê we li pêş Neteweyên Yekbûyî çalakî li dar xist li wir de encameke we çawa bi dest xist? Hûn karin qala sê roj çalakiya rûniştinê û îro jî kesên ku beşdar bibin û wê bi çi daxwazî beşdar bibin? Belê ew sê ro em li Netewa Yekbûyî em rûniştin wê çawa deng dayê Miho dûr e bibînê. Lê belê em yeqîn dikin me deng dayê ji ber ku çaxa em rûniştin hûn zanin heger mero deng nedabê me muhatap nabin lê ew sê ro muhatap in. Her em rûniştin polîs hatin yanî dewletê emperyalîst qebûl nakin. Qet qebûl nakin. Çawa dixwazin mero di bin destê wan de bê û mero dengê xwe dernexê. Lê belê em wek jinê Kurd mixabin dibe çalakiya me yê jinê Kurd me dest pê kir û dostê me yê Swîsrî jî piştgirî dan me bi rastî. Îro jî wê parlamenterê Swîsre wê bên mêvanê me ne wê piştgiriyê bidine me. Em yeqîn dikin me deng dayê. Ji ber ku me deng nedabaye parlamenterên rojnamevan nedahatin tevlî me nedibûn. Dostê me ê li Swîsrî ê Fransî tevlî me nedibûn. Mixabin me deng dayê. Belê. Helwesta parlamenterên Swîsreyê û yên Ewropa wekî din helwesta wan çi ye? Yanî kesên ne tenê parlamenter, nivîskar, rewşenbir, siyasetmedar yên ku dostên Kurdan ew seknek çawa nîşan didin her wiha li hemberî vê operasyonê helwestek çawa pêş dixin? Yani helwestek çawa yê dostê Kurdan in bi rastî. Piştgiriyê didin ji ber ku bi bi awa nayê bi zakonê xwe qedexe kirine ew kîmyevî Kimyevî qedexe kirine lê belê ana dewleta Tirk wêna bi kar tîne. Ew jî piştgiriyê didin me lê belê em bê hemû piştgiriyê didin me ew jî ne rastîk e. Ji ber ku dewlet piştgiriyê dide dewleta. Lê belê hevalê me jî henin, dostê me jî henin ku zanine em bi heq in ji bo ku em ser axa xwe nin û hê jî neheqiyê li me dikin û hê jî kîmyevî û bombardimana li ser me dikin. Yê dostê me jî hene piştgiriyê didin me jî yan çi ji destê wana tê jî bi rastî bi alîkariyê didin me. Baş e mesela ev dost û hogirên Kurdan yên li Ewropayê yanî we got dê zagonan de lazim e çekên kîmyewî neyên bikaranîn ama Tirkiye vê peymanê binpê dike ango zagonên navdewletî binpê dike û li Başûrê Kurdistanê çekên kîmyewî bikar tîne. Ji 23 Nîsana 2021 heta niha nêzî sal û mehekê bê navber taybetî li herêma Şem li herêma Zap û Metîna û Avaşînê çekên kîmyewî bikar tîne. Di vir de ew parlamenterên dostên we di meclîsê de xebatek çawa dikin û di nava qada xebatek çawa dikin? Me dosye û dokumentê xwe hemû amade kirine, me dane saziya hema. Yani ew me qet navêr nedayê em derî derî digerin, kîjan saziyê hebin, me dani wana û em ê herin di parlamento me randevu xwestiye rastî û em ê wê nabînin ser ziman bi dosyê xwe û sunumê xwe me pêş wan nakin kî ka çawa dibê dewleta Tirk û hevalbendê wî na bê çawa li Başûrê Kurdistanê û li Kurdistanê hemî çiyayê me çawa çekê kîmyevî bikar tînin. Ew dosyê me hemû amade nin û me randevu ji parlamenta xwestiye û ji basinê wana me hemû xwestiye em ê wana du meşê de hema bînin ser ziman û ew ê jî bi alîkariyê bidin me bi rastî. Hekê qala mitînga îro bikin, bi taybetî naveroka mitînga îro çi ye? We got yanî Kurd û dostên Kurdan tenê kesên ku li Cenewrê wê beşdar bibin an jî çar alî Ewropayê wê bên beşdar bibin û li bendeyê çiqas kes beşdar bibin? Bi rastî em bendê îro Swîsrî hemî temîn tevîne ji ber ku niha li Almanya jî meşek zêde mezin çêdêbê. Ji niha li Cenevre û wê li Almanya çêbibê. Li Swîsre û derdora me yî Fransa em bendî hevalê xwe û kurdê xwe nin. Nêzîkî 3000 em bendî 3000an ne. Wê girseyek mezin çêbibe em yeqîn dikin ji ber ku çaxa em sê roja li van netewa yekbûyê rûniştin piştgirî me gelekî dî. Ji aliyê Swîsriya jî me gelekî dî ji aliyê me yê Kurdê penaber bûne li wê derê jî me piştgirî dî. Ji ber ku naveroka wê çi ye? Wek em însan in, em xuliqînin ser welatê xwe lê belê qet bela xwe ji me ve nakin heta ne ew 40 sal e, berî 40 salî jî em di bin zulmê de bûn. Ne tenê nuha dest pê kiriye. Naverok çi ye? Em Kurdistanê biparêzin. Naveroka wê ew e. Ne şexsê ne partiyê em Kurdistanê û Kurdistaniya biparêzin. Ne mesele malbateke an partîke, mesele Kurdistan û Kurdistanî ne. Em dixwazin dengê xwe bidin cîhanê ku em li ser axa xwe ne, em ne li ser axa ti kesî ne. Û em welatê xwe, niştimana xwe diparêzin. Em neçûn li ser welatê ti kesî, em neçûn li ser axa ti kesî. Em dixwazin zarokê xwe biparêzin, xwişk û birayê xwe biparêzin, welatê xwe biparêzin, xwezaya xwe biparêzin. Ew naveroka wê ne. Em niha penaber in. Însanê penaber xweş fêm dike welat niştiman çi ye, ax çi ye. Em ji welatê xwe penaber bûn, em terk û dinya bûn, em dixwazin welatê xwe biparêzin, em li welatê xwe vegerin. Baş im. Niha em dibînin ku bi destê partiyekî Kurdan wekî PDK, Partiya Demokrata Kurdistanê û bi awayekî aşkere êdî hevkariya PDK û AKP MHP şerek tê meşandin. Hûn vê helwesta PDK çawa pênase dikin? Birêz Öcalan jî dîsa peyamê wî ji bona malbata Barzanî hebû ku dest ji vê yekê berdin. Dîsa KNK jî çend caran çûn hevdîtin kirin û dîsa partî û rêxistinên Kurdan jî bang malbata Barzanî dikin lê ber li gel hemû bangan Em dibînin ku ji ya xwe gavan nabêje û dîsa bi Tirkiye re şerekî hevpar dimeşin. Hûn vê helwestê bi çi bigirê didin? Çima yanî li dijî Kurdan şerekî wisa dimeşin? Yani berî her tiştî wek jinik Kurd ez ji ber mala malbata Barzanî fêdî dikim wek jinik Kurd nuha. Ji dev her tiştî be. Wek jine Kurd ez ji ber malbata Barzanî fêdî dikim. Ez nabêm Başûrî, ez nabêm Pêşmerge, malbata Barzanî ji ber ku malbata Barzanî berjewendiyê xwe diparêzin, ne Kurdistanê, ne niştimanê diparêzin. Heger malbata Barzanî niştiman parastiba, Kurdistan parastiba wê pişta PKK girtibaya û pişta. Partiyê Kurdistanî wê girtibayê ne dewleta Tirk. Dewleta Tirk dijminê bav û bapîrê me ye, dijminê bav û bapîrê Barzanî ye. Eger îro em bi bin kevin wek partiya PKK, Partiya Karkerê Kurdistan, malbata Barzanî jî namîne. Ez karim wisa bêjim bes ji wê şaşiyê vegerin. Heger îro em çûn sibehê hûn namînin. Em Kurd we diparêzin, em jinên Kurd we diparêzin û em wek PKK'yî we diparêzin. Îro eger em qet yeqîn nake em ê binkevin ji ber ku gelê me li pişta me ye. Ji ber ku em gelên em xwe diparêzin. Ew malbata Barzanî ne îsal ya du sal wê xayîntiyê dikin. Dîrokê de wê çawa bersivê bidin gelê xwe. Wê bi nivîsek reş, wê bi sorsiretiyekî wê bê nivîsandin. Belê. Banga we Roj berî rojê bera ji wê şaşiya xwe vegerin. Roj berî rojê bera ji wê şaşiya xwe vegerin. Ez tişkî di nabêjim. Wek ser navê jinê Kurd, wek Kurdiya Kurdistanê ji wan re dibêjim. Ti carî do dijmin nabê dostê me. Belê. Banga wê dawî ji bona gelê Kurd, bi taybetî gelê Başûr, gelê Bakur, ji xwe gelê Ewropa em dibînin ku li gelek bajaran, li Almanya, li Swîsre, li Belçîka û li gelek bajarên din Kurd li ser piyan in li Ewropayê. Lê herî zêde şer li Başûr tê meşandin. Ji bona gelê Başûr banga we çi? Ji bona partiyên din yên Başûr banga we çi? Gelê Başûr xwişk û birayê min in, xwîna min in. Ez bê wana ew jî bê min nikarin. Dewleta em kirine çar perçe. Dewleta em kirine çar perçe. Em bûne penaber, em nav xwe de bûne hezar. Em bibin yek, heger em nebin yek em ê herin yek bi yek. Gerek xwişk û birayê min ê Başûr piştgiriyê bidin xwişk û birayê xwe yê nuha gerîla. Gerek nuha rabin ser xwe qebûl nekin û wê rûreşiyê qebûl nekin. Kurdistan ne ji bo malbatkê çêbûye, Kurdistan ji bo hemû ayê. Ne ji bo malbata Barzanî yê. Kurdistan ji bo me hemû ayê gerek rabin ser xwe, gerek li hemberî wê malbatê bên bê em qebûl nakin. Em wêla qebûl nakin xwişk û birayê me çawa tu bi destê xwe dikujê ew ne îxanet e ez navê îxanetê jî qebûl nakim ew rûreşiyek mezin e. Gerek partî û saziyê me yê Başûr û gelê me rabin ser xwe û dengê xwe bidin wê malbatê malbat ji gelê xwe bitirsê û rûnê. Bes e. Heta kengê malbata Barzanî wê axa Kurdistanê û aboriya wêna bixwî. Belê. Rabin ser xwe. Rabin ser xwe û piştgiriyê bidin xwîşk û birayê xwe. Dengê xwe bidin cîhanê hemî. Ji kerema xwe re. Belê. Heger îro, heger îro, heger îro kêmasî hebe kêmasiya me hemû ayê. Mixabin a Başûr e. Ez silav û rêzê xwe ji hemû re dişînim. Baş e, em gelek spas dikin û ji xwe îro mitînga we jî heye. Em bawer dikin ku wê bi hezaran kes beşdarî mitînga we bibe û daxwazê xwe bidire Ewropayê bigihînin hemû welatên cîhanê û hemû welatên cîhanê jî em hêvî dikin ku dengê Kurdan bibihîzin û li gorî wê jî gavan bavêjin û peymanên navdewletî ku hatine îmzekirin jî li gorî wê gavan bavêjin. Em gelek spas dikin birêz Milkiye Bulut gelek spas. Ez spas dikim ser Belê temaşevanê xwe bûnê em geştin dawiya bernama xwe me hewl da ku balê bikişînin ser mîtînga ku îro li Ewropayê li Cenewreyê pêş bikeve em ser wê baxivin. Heta carek din bimînin nava xêr xweşiyê de ji bîr nekin bibin aboneyê rojnameya Xwebûnê û Xwebûnê jî bişopînin dema xweş.